Em perwerdeya bi Kurdî dixwazin. Musa Şanak. Wayî dîsa vebûn bi sedhezaran dibistanên li Tirkiye û Kurdistanê. Dîsa dest bi perwerdeyiya bi Tirkî kirin di her astê de. Ji pêşdibistanê bigir heta zanîngehê. Dîsa bêpar man zarok û ciwanên Kurdan ji perwerdeyiya bi Kurdî. Ji 100 salî zêdetir e ku em Kurd bi polîtîkayên mêtingeriyê yên wekî înkar û tune hesibandinê re rûbirû ne. Ziman, çand û nasnama me tune tên hesibandin û tên qedexekirin. Wekî civak û netewe me ev yek qebûl nekiriye û ji serhildana Koçgiriyê bigire heta îro me bi dehan caran îtiraz kiriye û serî rakiriye. Pergala mêtinger li şûna ku dev ji neheqiya xwe berde zilm li me kiriye, em kuştine, gundên me şewitandine û em mişext kirine. Her ku me serî hildaye û dewa heqê xwe kiriye, wan zilm û hovîtiya xwe zêdetir kiriye. Têkoşîna Tevgera Azadiyê ya di nava van 50 salên dawîn de jî berdewamî û lûtkeya wan serhildan û berxwedanên berê ye. Bi saya vê têkoşînê Kurdan hebûn û nasnameya xwe, dost û dijmin bi her kesî da qebûlkirin. Digel vê yekê jî pergala mêtinger hê dev ji qedexe û înkarkirinê bernedaye. Îro ro behsa pêvajoyê tê kirin. Hewldana vekirina rêyeke aştiyane heye. Behsa diyalog û çareseriyeke demokratîk, behsa xweguherandin û veguherandinê tê kirin. Lê ji xêncê gotinê ji eniya dewlet û desthilatdariyê kirineke erênî ya wiha berbiçav a ku dê baweriyê bide civakê xuya nake. Gelo ev tê çi wateyê? Divê em çi navî li vê dûrîtiyê bikin? Mabesta wan çi ye? Çima her carê xwe li hincetekê digirin? Karê herî hêsan afirandina hincetan e. Hege dewlet û desthilatdariyê di derbarê çareserkirina pirsgirêka Kurd de biryareke stratejîk bida, dê ji bo pêşxistina pêvajoyê rojê 100 hincet peyda bikira û gorî wê jî gav bavêta. Nexwe pergala mêtinger hîn bi awayeke taktîk nêzî vê meseleyê dibe û xwe dixapîne. Pê re hewl dide ku civakê jî bixapîne. Gelo dê bikaribe rêzdar Ocalan bixapîne? Dê bikare Tevgera Azadiyê bixapîne? Dê bikare civaka Kurd bixapîne? Dibe ku xwe bixapîne, lê ne pêkan e ku bikaribe rêzdar Ocalan û tevgerê û civaka Kurd bixapîne. Kurd êdî ne Kurdên berê ne. Rast e, hê gelek kêmasî û qelsiyên xwe hene. Lê gihiştiye asteke wisa ku êdî bi hêsanî ji hev derdixîne ku ka ji bo wî çi bi xêr û çi jî şer e. Qelsiya me Kurdan a herî mezin a ku me bi xetereyan re rûbirû dihêle jî nêzîkatiya me ya li hember çand û zimanê me yê neteweyî ye. Bi minasebeta 21 Sibatê lêkolînek hatibû çêkirin. Di encamê de derketibû holê ku rêjeya wan zarokên ji 10 salî piçûktir ên ku di malê de hînê Kurdî dibin û diaxivin daketiye 80%. Ev nîşaneya xetereyeke mezin e. Piraniya ciwanên Bakur bi zimanê xwe nizanin. Yên ku dizanin jî bi piranî pir kêm dizanin û bi Tirkî diaxivin. Ciwanên ku pêşengiya têkoşînê dikin bi Tirkî diaxivin û dijîn. Hema hema du nifşên dawîn ên civaka me ji çand û ziman û nasnameya xwe ya neteweyî bi dûr ketine. Rewşa jinên ciwan jî wisa ye. Rêveberiyên herêmî li hin cihan ji bo dayik û jinên Kurd ên ku bi Tirkî nizanin qursên xwendin û nivîsandinê yên bi Tirkî vedike. Lê di vekirina qursên Kurdî de ewqas ne heweskar in. Jin û ciwan pêşeng in. Ku pêşengê me wiha bin, dê halê me çawa be? Çendek berê jî lêkolînek hatibû çêkirin û li gorî encamên wê jî rêjeya wan kesên ku perwerdeyiya bi Kurdî dixwazin 97.79 e. Em bibêjin 98% kes perwerdeyiya bi Kurdî dixwazin. Ev rêjeyeke pir bilind e ku divê mirov pê kêfxweş bibe. Îro yên ku têkoşîna zimên didin komeke piçûk a dildaran e. Ew di vê oxirê de her tiştî hildidin ber çavan û xwe seferber dikin. Hewl didin ku sazîbûn û rêxistinbûyîna xwe xurttir bikin û hişmendiyekê ava bikin di nava civakê de. Mixabin digel bêderfetî û gelek dijwariyan têdigoşin. Gelo têkoşîna zimên tenê karê sazî û dildarên ziman e? Çima hemû qad û saziyên me xwe wek perçeyekê vê nabînin? Çima zimên wek rojeveke xwe ya bingehîn û sereke qebûl nakin û xebatên xwe li ser vê esasî nameşînin? Çima her qadeke me di vî warî de stratejî û bernameyeke xwe ser ava nekiriye û budçeyek veneqetandiye? Zimanê Kurdî, Kurmancî û Kirmanckî, Zazakî, zû yan dereng dê bibe zimanê perwerdeyiyê. Dê ji pêşdibistanê bigire heta zanîngehê di her astê de bi Kurdî perwerde were dayîn. Dê têkoşîna me bi ser bikeve û rojek pê bi dawî bibe ev zilm û neheqiya heyî. Gelo em çiqas amade ne? Hege sibe ev yek pêk bê em çiqas amade ne? Ji bo vê me sîstem û stratejiyek diyar kiriye? Me mamosteyên xwe gihandine? Me çavkaniyên xwe amade kirine? Mixabin na. Gelo ev yek tenê peywira saziyên zimên e? Bi minasebeta vebûna dibistanan saziyên zimên hewl dan ku balê bikişînin ser vê neheqî û zilma ku bi sedan salan e didome û bi şiyara Em perwerdeyiya bi Kurdî dixwazin, Em perwerdeyê bi kurdkî wazênê, çalakî û meş li dar xistin û daxuyanî dan. Ji kerema xwe re li dîmenên ku derketine holê binêrin û rewşê binirxînin. Ka di kîjan çalakî û daxuyaniyê de çend hevserok û wekîl, çend hevşaredar û endamên meclisên şarederiyan, çend hevserokên navçe û bajaran hene? Ka çend rêveber û endamên qad û saziyên me yên cûr bi cûr hene? Gelo ew li ku ne? Çi xebatê dikin? Di kîjan civînan de ne? Ka ziman di rojeva wan de heye yan na? Heke ziman îro jî ne di rojeva wan de be, dê kengê hebe? Rêjeya kesên ku perwerdeyiya bi kurdî dixwazin 98% e. Ka ew li ku ne? Çima ji bo vê daxwaza xwe tê nakojin? Ma tenê xwestin bes e? Ev xwestek çima tenê di gotinê de dimîne? Ma bêyî têkoşîn heta niha tiştek hatiye bidestxistin? Em dixwazin ku rewşa heyî xal bi xal bi awayeke bêhtir zelal raxin ber çavan û balê bikişînin ser çend tiştên ku divê bên kirin. Yek, Divê em demildest dest bi amadekariyên perwerdeyiya bi kurdî bikin. Divê ev bi tevlêbûneke gelemperî pêk bê. Bi taybetî jî avakirina derfetan, birêxistinkirin û koordînekirina wê. Ji bo vê divê komxebat û konferans bên lidarxistin. Meclîsa Zimên bi vê mebestê dê li Wan, Amed û Stenbolê komxebat û konferansan çêbike. Li Rojava ji deh salan zêdetir e ku perwerdeyiya bi kurdî tê dayîn û tecrûbeyek çêbûye. Li Başûr û Mexmûrê jî tecrûbeyek heye. Li Qafqasyayê û hin welatên Ewropayê jî heye. Divê mekanîzmayek bê avakirin ku bikaribe van tecrûbeyên cuda bike yek û ji bo Bakur pergal û stratejiyeke perwerdeyiya bi kurdî ya guncav ava bike. Di serdema kurdî derê de hewldaneke baş çêbûye lê bi ser neketiye. Dersên ku ji vê hewldanê werin derxistin hene. Divê sûd ji wê keda hatî dayîn bê wergirtin û ew bê parastin. Divê em ji avayiyan derkevin û xwe bikînin civakê. Demek e ku me xwe bi avayiyan sînordar kiriye. Em li bendê ne ku gel bê saziyan. Gel û sazî ji hev qetiyan e. Yên ku bi israr tên saziyan û diçin kêm bûne. Ji bo berfirehtir û civakîkirina têkoşîna zimên, lazim e ku em ji avayiyan derkevin û biçin taxan. Di nava gel de li taxan însiyatîf û komûnên zimên û komên xwendina pirtûkên kurdî ava bikin. Li taxan her cihekî bikin kurdîgeh. Lazim e ku her kurd xwe wek aktîvîst, têkoşerekî kurdî bibîne û têkoşînê di xwe de bide destpêkirin û ji xwe, ji malbata xwe ber bi gund, tax û bajêrê xwe ve berfirehtir bike. Sazîbûna me qels e. Me xwe negihandiye hemû navçe û bajaran. Divê em qelsiya xwe ji navê rakin û li her derê sazîbûna xwe ava bikin. Em bi navendên bajar û navçeyan ve bi sînor mane. Divê em gundan ji bîr nekin û wan jî bikin qada xebat û têkoşîna xwe. Xebatên ku xîtabê zarokan dikin û çand û zimanê kurdî bi wan didin hezkirin jî pir kêm in. Divê em li her derê zarokîstanan vekin û xebatên ji bo zarokan bikin bingeha hemû xebatên xwe. Koordînasyon, hevtemamkirin û hevxurtkirina saziyên ku di vê warî de xebatê dimeşînin pir qels e. Pir serîtî û belawetiyek heye. Divê ev bê sererastkirin. Wek du qadên cuda pênase û birêxistinkirina qadên zimên û çandê nêzîkatiyeke bi pirsgirêk e. Encamên vê yekê hêjayî nirxandineke kûr û berfireh e. Xuya ye ku tiştê ku jê hatiye mebestkirin pêk nehatiye. Em dikarin bibêjin ku vê nêzîkatiyê bandoreke neyînî li xebatên her du qadan jî kiriye. Xebatên me bi giranî kurmancî ne. Lazim e ku em giraniyê bidin xebatên kurmanckî zazakî. Hewldan û daxwaza me ya bi pêşxistina xebatên kurmanckî hebe jî ev ne bes e. Em bi biryar in ku xebatên xwe li Bakur bi du zaravayan bimeşînin û vê wek hişmendiyeke bi civakî jî bidin qebûlkirin. Em dikarin bibêjin ku ev qebûl heta astekê pêk hatiye, lê ne bes e. Xebatên me bi gelemperî bi cejn û rojên taybet ên girîng ve bi sînor in. Hewce bi xurt û domdarkirinê heye. Di navbera saziyên zimên û enstîtuyên Kurd ên li Ewropayê, saziyên zimên û SZKya Rojava de jî têkiliyeke baş nehatiye avakirin. Kes û saziyên cuda bi serê xwe hin têkilî bi wan re danîbin jî ew ne têkiliyên rêxistinî ne. Ev yek jî rê li ber pirsgirêk û tevliheviyan vedike. Divê di navbera qad û saziyên zimên ên Bakur û yên Rojava, yên Bakur û yên Ewropayê de têkiliyên xurt ên birêxistinî bên avakirin. Bi derengî be jî divê gavên pêwist bên avêtin. Ev qad jî valayiyê qebûl nake. Di her valayiyekê de hêz û saziyên cuda derketine holê. Îro em dibînin ku gelek kes û derdorên qedirnezan hewl didin xwe li ser nirxên me bidin jiyandin. Heta em karê xwe baş nekin, bi rêxistinî û bi disiplînî nexebitin, wê valayiya ku ji kêmasiyên me avzê bûyî ji navê re nekin, dê ev îstismar bidome. Lazim e ku em bi vê bîr û baweriyê xwe serrast bikin û têkoşîna xwe xurttir bikin.